Di mijareke din de Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Peymangeha Bilind a Hunerê vekir. Peymangeha Bilind a Hunerê beşên sînema, şano û muzîkê li xwe digire û navenda wê jî li Dêrika Hemko ye. Li gorî rêveberiya peymangehê, kesên ku navên xwe tomar bikin divê temenê wan di navbera 16 û 26 saliyê de be. Her wiha divê yan hilgirên bawernameyên zanistî, wêjeyî yan jî pîşesazî bin. Bi rêya Skypê Sîham Dawud Hevseroka Peymangeha Bilind a Hunerê beşdarî bultena me dibe. Birêz Sîham dema we baş be destpêkê ger em behsa giringî yan jî pêwîstiyê bikin pêwîstî bi çi hate dîtin da ku Peymangeha Bilind a Hunerê li Dêrikê were vekirin? Berê her tiştî silav û rêz ji bo we û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV. Spas. Bi rastî jî Peymangeha Bilind a Hunerê li gorî komxebatekî hatî meşandin Komîta Amadekar bi pêşengtiya bi rastî tev çandê bi alîkariya Zanîngeha Rojava Desteya Çand û Hunerê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryar da ku Peymangeha Bilind a Hunerê li bajarê Dêrika Hemko were vekirin. Jixwe peymangeh jî bi zimanê kurdî, xwendina wê bi zimanê kurdî ye. Li gorî şert û mercê ku Bakur û Rojhilatê Sûrî tê de derbas dibe, şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya ku li ser vê xakê hatî çêkirin, rast e xebatekî pir hêja û bi nirx Di aliyê çandê de li Bakur û Rojhilatê Sûrî çêbû. Gelek navendên tev çandê jî hebûn, gelek navendên çandê jî hebûn ama pêwîstî hat dîtin ku li ser esasekî ilmî, bingeheke ilmî şagirt werine perwerdekirin ji bo ku hîna çanda kurdî ya ku bi sedê sala bi rastî jî di pencên qirkirinê de, pencên îmhaê de, pencên em bêjin tunekirinê de hatî siyaseta qirkirinê li ser gelê kurd hatî meşandin, dîsa ev Şoreşa Henê bi rastî derfetekî dide gelê Kurd ku ji nû ve bi rêya çanda xwe, bi bi rêya zimanê xwe, bi rêya hunera xwe dîsa bibe nasnameya gelê Kurd li tevahî cîhanê. Li ser wî esasî jî wekî cih Dêrika Hemko hate diyarkirin û ev peymangeh jî wekî gava destpêkê bi perwerdekirina sînema, şano û muzîkê ew ê were destpêkirin û di salê werê de jî tevahî beşên hunerî ku heyîn ew ê di nava xwe de bihewîne û li ser vî esasî jî xebatek ew ê were meşandin. Belê, birêz Sîham ger em xalekê hîn bêhtir zelal bikin, gelo di nûça me de wek hatî rakandin Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser ev peymangeh vekiriye. Niha li herêmê zanîngeh hene, wek Zanîngeha Rojava. Gelo ev peymangeha bilind a hunerê wê bi awayekî rasterast girêdayî Desteya Çandê be yan jî wê girêdayî Zanîngeha Rojava be? Yanî min destpêkê bi anî ziman jî bi pêşengtiya tev çandê, bi alîkariya Zanîngeha Rojava ev xebat tê meşandin ema ev peymangeh wekî fermiyeta xwe girêdayî Desteya Çand û Hunerê ye. Wê biryar da ku ev peymangeh were vekirin. Ez dixwazim tiştekî diyar bikim. Ev peymangeha henê ne peymangehekî taybet e. Yanî ji ber ku gelek pirs ev di sê roja ji mer tên heger peymangehekî bilind e yan jî peymangehekî wekî peymangehên normal e girêdayî hin kesa ye yan jî wekî şerîkekî heger hinekî vekiribê na. Ev peymangeh henê fermiyeta xwe heye karê xwe xebata xwe li ser esasê Girêdayî Desteya Çand û Hunerê ye. Her wiha li kêleka wê jî Zanîngeha Rojava ew ew ê alîkar bê bi me re ji bo vekirina vê peymangehê. Ji xwe wekî em bêjin fesil dîrasî. Yan jî sala xwendinê temam heye. Ev sala henê jî her salekî du werz in. Ji xwe xebat yanî xwendin ser sê sala li peymangehê tê meşandin. Her salekî jî du werzê wê hene. Mamosteyê profesyonel ew ê wêneyan bidin. Her wiha du sal li ser esasê fikrî nazarî ye û sala dawî jî li ser esasê pratîkî tê meşandin. Niha ez alîkariya Zanîngeha Rojava bi peymangehê re ez dixwazim hinekî diyar bikim. Niha şagirt vê demê destpêkê ji xwe diçin navê xwe qeyd dikin li peymanga yan jî Zanîngeha Rojava. Her wiha dikarin navê xwe te dît li her pênc navendên ku mufadeleya Desteya Çandê ya Bilind yan jî em bêjin zanîngehê ku heyîn hatiye vekirin. Di pelge belgeya ku şagirt rexbatê xwe deynin, pêşniyarê xwe yê ku dixwazin deynin, di hundirê wên belgê de jî dikarin heger dixwazin te li Peymangeha Bilind a Hunerê bixwînin, dikarin di wan belgeya de Qeyd bikin ku em wekî rexbeteka xwe, wekî daxwaza xwe em dixwazin li Peymangeha Bilind a Hunerê bixwînin. Di wir de tê qeydkirin. Ji xwe di wir de jî nav piştî mufadele derdikeve nav tên diyarkirin yanî kî dixwaze here Peymangeha Bilind a Hunerê bixwînê. Her wiha li kêleka wê jî bi rastî jî KBÇ. Navenda Kebecê li Şehbayê li Ehdasê ew jî alîkar e bi vî rengî. Zanîngeha Kobanê jî ew jî ew ê xebatekî bi vî rengî wekî alîkarî bi Peymangeha Bilind a Hunerê re ew ê bide meşandin. Ji xwe piştî ku nav hatine qeydkirin her kesî xwesteka xwe diyar kir ku di vê peymangehê de bixwîne. Piştî wê ezmûna jîrweriyê heye yan jî bi zimanê erebî fehs muqabelê heye. Ew jî li van zanîngehan tên bikaranîn. Yanî ezmûna jîrweriyê yan jî fehsa muqabelê li zanîngeha Rojava em bêjin. Ger em hinekî din zelal bikin we gotiye kesên di navbera 16 heta 26 saliyê de hûn li peymangeha xwe digirin, dikarin serî li peymangehê bidin, li Peymangeha Bilind a Hunerê bixwînin, lê Zanîngeha Rojava di jor 18 saliyê re ye. Piştî ku refa duwazan an ku bekelorya xelas dikin, êdî ji niv re zanîngeha roj derbasî Zanîngeha Rojava dibin. Çima we 16 saliyê hilbijartiye, gelo şert û mercên we yên bawernameya bekelorya yan jî refa 12 heye di peymangehê de? Bi rastî jî ji xwe destpêkê wekî gava destpêkê şagirtên ku bekelorya derbas kirine. Ji xwe ez vê jî bînim ziman hemû şagirtên ku bekelorya derbas kirine û serkeftine ev dikarin navê xwe qeyd bikin yan jî ji xwe re hilbijêrin Peymangeha Bilind a Hunerê tê de bixwînin. Ema li kêleka wê jî Pir kes hene şert û mercê jiyanê ne alîkar bû bware ku xwendina xwe bixwînin ema li kêleka wê jî ev kesayetên bi vî rengî mewhîba wa heye. Mewhîba wa ya şano heye, ya muzîkê heye, ya sînema heye û heta astekî dixwazin di xebatekî bi vî rengî de cih bigirin. Ji bo wêna jî ev derfet me got em bidine ciwanên xwe, gêncên xwe ku bikaribin bi rastî jî serlêdanê serlêdana peymangehê bikin û di peymangehê de jî bixwînin. Dibe yanî dibe ku di demê pêşerojê de jî em wekî peymangeh bibin alîga alîkarên van kesên henê ku nekarîn bawernameya bekelorya bistînin bi desteya perwerdê de hinekî hev dîtina pêk bînin hem ji hevpeymanekî bi navbera Ger em behsa beşên peymangeha bilind bikin we got beşên sînema şano û muzîkê li xwe digire lê weke em mînak bidin weke muzîk gelo wê hundir beşê muzîkê de beşên cuda hebin Yanî wek beşên lêdana tembûrê yan jî stranbêjiyê yan wekê din yan jî te beşê muzîkê wê giş bi hev re beşek be? Ji xwe ji bo her sê beşa jî şano û muzîk û sînema jî. Tevahî beşên ku di hundirê xwe de sînema dihewîne ew ê li peymangehê wane yan jî ders ew ê werine dayîn li ser van yanî xebat li ser vî werê tê meşandin. Yanî em bêjin wek te te anî ziman beşê muzîkê ji xwe şagirtin hene ew ê ji xwe re amûra hilbijêrin yekê ku kemanê bixwaze bixwîne yekê ku Tembûrê bixwaze bixwîne û her wek din tevahî amûrên ku heyîn ew ê perwerde were kirin. Ema li keyleka wê jî yanî em bêjin dîroka hunerê were dayîn yanî hinekî milê xwe yê fikrî jî ew ê girêdayî va her sê beşa ew ê were dayîn li peymangeha bilind ji ber destpêkê jî min got li ser esasekî ilmî ew peymangeh hatiye vekirin ji bo ku kesayetên ku ji vê peymangehê derkevin bi rastî jî heta astekî baş profesyonel bin di kar û xebatê xwe yê ku di pêşerojê de ew ê pêk bînin. Belê baş e gelek. Sînemak em sînemakî ku bikaribe bi rastî jî bibe nasnameya gelê Kurd li tevahî cîhanê. Baş. Muzîkekî bi vî rengî, her wiha şanokî bi vî rengî ku bikaribin bi rastî jî li tevahî cîhanê bikaribin êşa gelê Kurd, qediya gelê Kurd, civaka gelê Kurd bibin bi rastî jî neynik li ser civaka xwe û bikaribin guhertinekî bingehîn di civakê de jî pêk bînin ji ber ku şano jî yan jî em bêjin huner jî heta astekî bi azadiya însan ve bi azadiya mirov ve hatiye girêdan bi hunera xwe jî gelê Kurd ji xwe xwe parastiye bi sedê sala Îro jî li Bakur û Rojhilatê Sûrî derfetekî wisa heye ku bi rastî jî ev peymangeha henê bibe zimanê gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê li tevahî cîhanê xwe bi rêya hunera xwe gelê Kurd bide qebûlkirin, bide nasîn di tevahî cîhanê de û her wiha ku bi rastî jî bibe wekî Alîkarekî herî mezin ji bo çareserkirina pirsgirêka gelê Kurd di rêya hunerê de û di rêya çandê de. Belê baş e gelek spas Sîham Dawûd Hevseroka Peymangeha Bilind a Hunerê me re bû bi rêya Skype gelek spas ji bo agahiyên te me re parve kirin.